Dibê dîna me wê dîna me wê dîna me wê dîna me wê dîna me axê bê esmera mişerîna me bes min alê teshela wandê Lê lê dînê bira li zozana nebariya berfa lo lo evan bira Axê lo lo rebiye bira negirtana rê û dirbê lo lo bazirga Axê dînê digo lawikê de te delal de tu wê were destê min keçikê birê ji xwe re birevînê. Wele nava xîz û bûkê lo lo bêrîva. Ji min re dibê Mihemedê Mistê, ez ji gundê Licê ji Hezanê me. Belê. Ez sala 1965 an de ez li gundê Hezanê hatime dinyayê. 11 heb zaroyê min in. Xwedê wan bihêle. Xwedê ji te razî be. Heft law in çar qîzik in. Û dengbêjiya xwe zî ji xwe bavê min dengbêj bû. Ma arekî ji te re dîsa got. Û me bêderê dikuta ez êna piçûk bûm. Ji min re digot ev van strana dibêjim, ev van strana îlerde ji te re lazim be. Û ez ê jê hîn bûm. Yanî em kurt bibirin û wele dengbêjiya xwe viya wekî min zî dewam bikir û yaşên bû 20 25 sal ez ji gund derketim. Wey 30 sal ez Diyarbekirê da me, ez şixulî, ev ya neh salê min ez emekilî bûm. Û ez wey bû du sal sê sal ya tême Dîcle Firatê. Ji bo kî em boş in û em têne cem heval em ji xwe li wê stran mitrana dibêjin û wele bi vî awayî. Teyîb û pîlaq tune bûn. Radû nebû. Tedî gurindîk bûn, pîlî pîs bûn, wan sanûyan bû. Îca ji bo kî me erî wan Îran dengê beşê kurdî digo. Ez ta bêjim Bexda Iraqê me goderiya van dengbêja dikir. Berê ji xwe Mehmed Arif bû, wê dî stranê me ew bû. Ez ta bêjim Eyşe Şan bû. Meyrem Xan bû. Van dengbêjê li wê ew me dikir. Îca ji bo ke radyoya me nedikişandin, bavê min anîbû ser xanî de. Deh heb lîre kuta bû, yek li wê, yek li wê. Îca têlekî avêtibû ser, anîbû qablokî avêtibû şîşa radûnê, avêtibû wî qabloyê. Ji bo ke xweş bikişîne. Belê. Afirîneriya wî gelek baş e. Belê. Îca miletê me zî îca bavê min dengê wî dan sonê, ji ew wî çaxê stran qîmetlî bû. Ew wî çaxê teyb û pîlaq tune bû. Paşî ke van pîlaq û teyba derketin, miletê parîkê xwe da ser we. Îca van radyo, bira van telefona ge derketin, îca kes da godarê wan zî ne. Min got ez ji Helebê wê wê eda edelo pezê ezo me wê. Wele min got kirasê Helîmê çefte xawase wê delo metro xawa me wê axê hewarî ro çewa min fesla wanê wê delo ene tema me wê axê Helîm canê min got miradê bêdil De çawa mîna gola guwercî wêgê wê de lo pir bê qawamê waxê eman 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 wê ma wa dilê wer helê wê mê wê waxê wele çawa min got bi xelqê ta wele wê Delo el mişêrî wênê wêyaxê nava sing û berê Helîma waxê ji min re mîna ecene wê ta xelo ederwî wênê way. Axê. Helîm canê digo lawkê delo el miso end xwariyê wê wê eb delo wez mêrna wakê wê eb. Wele wezê kirasê tenikê me wele ez dahaylo li xwe nawakê Wele min got pozê sîpanê xelatê wele çawa dibare berf û bawara Delo debar nawakê Xwedê dizane tirsa melekê vî zemanê Delo ez qebûl nawakê Eman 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 Delê keç helî Wele min got beşna te zira Delo nav xednî Nava sing û berê xezala min wisan Mîna cene ta xelo dervê Wele min got konê bavê Helîma Hewecê Dalo pir mezin Hewar min got wistûna ortê Delo dor hesin Wele min dî çawa yekê ji min re wanî ne xebera xêrê Digot Helîma dilê te parqî ez bû Delo ewî sal jê Eman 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 Delê keş helî Wele min got porê reşê Delo çavê şênê Nava sing û berê Helîma waxê Ji min re mîna cene ta xelo dervê Wele min got germa wavînê li min û Helîma Heweyê Delo kelûeke wele Wele Helîmê kar û berxê xwe berda binya mala Delo kêrmexe wele Wele sala par vî çaxê Helîma bi siltana serê xwe tenê bûm Wele îsalî pê da heramî şindo kêmê re Wele çawa darê dergûşê ji Helîma dilê me re Delo kêr me wele Eman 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 Delê keş helê Wele min got çawa bi xelqê tawale Delo el mişêrî Nava taximê sing û berê Helîma waxê Ji min re emîna ecene ta xelo derewê Way.